Li Duhokê. Bêwar ev demê te baş. Bêwar eger zanyariyên zêdetir û herwiha ew kar û çalakiyên ku li bajêrê Duhokê îro wê werin encamdan ji me re rabigehînî. Belê, ez pêda baş çiwan li jêr dirûşmê dê hemî bizav û şiyanan mezêxîn bo serkeftina Kurdistanê. Evro Rêveberiya Çandina Parêzgeha Dihokê dê pêşangeha salane ya corên tirî û hingivînî li parêzgeha Dihokê encam detin. Di vê pêşangehê de bijîn Wezîrê Çandinê û Jêderên Avê di Hikûmeta Herêma Kurdistanê de û çendîn pisporên çandinê û cotyarên deverê û xelkekî dî dê berhev bin di vê fîstavalên de ku bi tenê corên tirî û hingivînî nayêne nîşandan. Belku xelk dikarin di vê pêşangehê de tirî û hingivînî jî bikirin ku ev pêşangehanê ya salane ye bi wan dê hatiye vekirin bi wekî ku berhemê xomalî yê cotyarên deverê pêşî xelkekî bide û cotyarên deverê jî mifayê jê wergirin ku çarçoveyê vê pêşangehê de tirî xwe û hingivînê xwe bifiroşin. Ji aliyekî din ve li parêzgeha Duhokê diyarda wergirtina moleta bê mûçe ji layê mamosteyan ve roj bi rojê zêdebûnê de ye. Niha li sînorê qeza Sêmêlê nêzîkî 151 mamostayan daxwaza moleta bê mûçe wergirtiye. Rêveberiya qeza Sêmêlê jî razemendî ser 55 moletan kiriye û 96 moletên dî jî di muamelên xwe birêve dibin. Li sînorê qeza Amêdiyê jî 25 mamostayan moleta bê mûçe wergirtiye. Piraniya van moletan jî bi wê yekê ku ne bi wê yekê ne ku Ev mamosteyên hanê qesta derveyê welatî dikin. Serpereştyarên perwerdeyî û rêveberên perwerdeyên qezan jî dibêjin çûna van mamosteyan di kartêkirin nerênî ser prosesa perwerdeyê li parêzgeha Duhokê kin. Ber ku li dewroberên parêzgeha Duhokê kêşeya kêmiya mamosteyan heye. Dema ev mamosteyan jî moletê wergirin dê hêşta ev kêşe mezintir lê hêtin lewra daxwazê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin. Û aliyên peywendîdar dikin ku dema ku ev mamostaya moletê wergirin, hind mamosteyên dî şîna wan wekû girêbest yan wekû damezrandin damezrînin. Belê Bêwar Hilmî, nûçeganê.